Ji bernameyekê de dembaş temaşevanên hêja em bernameyek din li pêşberî em îro biçin kargehekî taybet û li wê derê karê veguhestinê tê kirin. Lê karê veguhestinê çawa tê çêkirin? Çembeşte derbas ve kaxiz veguhestînin an jî naylonê çi em ê hevdira bînin keremkin hêdî em biçin navkar û em binêrin ev karekî çawa ye. Temaşevan cana wek serde me got em kargehek taybet ya veguhestinê ne îro niha li me jî li cem me jî hevalê me heye em serde te naz bikin hinekî dikarî xwe naz kirin û em ê îro bi hevdora çi bikin li vê derê çi karî bikin karê hinekî bas bikî. Belê navê min Mihemed ez bixwastê xwe ji Wanê me ev kara min sala notî da dest pê kir Edenê dest pê kiribû heya niha jî Edenê didomînin wî karî ev bû salekî em hatin Amedê me ev kar dest pê kir bû wî şeklî salekî me em vir didomînin hîn nû me dest pê kiriye. Mesela li vir hûn çi jevdû vedqetînin yan ji wara çi tê ku ji vir jevdû vedqetînin çi ne mesela? Bir aslında zêdetir karton tenê digirin. Wekî din yê telhe ve naylon, plastik, pet em wan jî vir aliyê dinê em ji hev vedqetînin. Her beşekî ew dikin wî şeklî dişînin. Karê me zêdetir bira em kartona distînin û baliyê çê dikin bu şeklî em veke hevdora wana hemiye bikin ji xwe ez jî bixebtim bu ara lê ez barim mesela arebe tê vedirin wisa ew jî tên û diwezinînin êna bajar top dikin şixara top dikin dînin em diwezînin gorî valo dikin kîloyan çi be em gorî periyê wan heqê wan didin û tişênin piştî wî li vir dest bitiye tamam sob em destê bikin kamilin em ji temaşevana xwe re jî nîşan bidin ev karekî çawa ye bi rastî karekî gelekî girîng e ji ber ku karê veguhestinê ye yani alîkî jî ji bo xwezayê jî alîkî jî hûn bajir hemû paqij dikin em dest pê bikin sobe em dest pê bikin wê müşterî me hatin em biwezînin tamam em biçin boyezînin. Niha araba me hat newsa ya em çawa em naviya hildin bidin ser kanterê biwezînin. Na arabekî me hat temaşevan necevê arabê hûn dibînin li vê derê torbeyekê têda qaxizê ne newsa? Na bir naylon pet plastik tiştene em ê vana deynin ser kanterê kantar jî li vê derê em ê weznînin ji ber ku weznandin ji ber ku çiqas heq digire newsa Mehmet yani ji ber ku qes heqî kesî nexwe çiqas be ew xwest û perê wî didî tamam em hildin dixwazî kan rajî divir da me rajinê erî Lekî giran e jî çıkar gram be ev qas digirin yani. ew xwez digirin ev mesela vêga ji nav Amedê tê Belê ji kur tê mesela piranî dikarin ji heval bipirsin. ji Amedê tê newsa belê na me pê girt ji bo torbanekî me pê girtiye berdim nakeve newsa sanki Na tamam. nakeve na me danî ser qenterê bipîve çend kîlo were li gor wî heqê xwe bigire û biçe cardin tiştê ku berhev kiriye aynî se berhevke li vir jî hûn dibînin na karton hene qaxiz hene gelek tiştene.
vala kır. Pişre emvana cev vedkatinin. Tamam. Çavajı mesela cevdet katinin. Leve dere her tiş bir destat var olsa. Beli. Ama mesela ayrıya, teneke ayrına, işte plastik ayrına, pet ayrına. Her yeki. Yani ev ji derva ji xwe cevdet katinin carekî jî hûn li vir cevdet katinin. Evna karton û naylon plastik cev vedkatinin. Em biraz kartona tıkım baliye, biraz naylon, plastik, pet, hesin, gorivi vedkatinin. Digorê jî dişênin Her fabrikaya. fabrikaya vücuda Hûn ya. naşênin navamede nasıl hûn dişênin dervaya. Zêdetir dişinin de bajar. Hani ne o ne mesela plastik em biraz karın bedin. Hesin dişe biraz karın bedin. Kaxız. Kağıt dişinin. Buranın tu ser kaxız dixebtî. Beri emi praniyam ser. Ser kaxızın yoksa kaxız dibe göstini. Belli. Em piştîvî çi dikin? Piştîvî em derbasî ciyekî din dibin yan jî vê em li vir dixebtin. Ser vir dixebtin. Ana mesela Mesela. kartı huni bir dest verirken zerim kadevan bu ezinim. Bu hesabı Tamam. Herkes jî karek güye ne olsa. Herkes karek biliyor. Herkes li vir karek gitke. Bête meşevan neca namel ser vê hinekî bixebtin li ser vê derê. Makine jî li ser bandek jî em li wir jî bixebtin. Wek Mehmet jî anî ziman li vê derê herkes karek güye heye. Hinkes makine şixulin, hinkes li ser kar dixebtin û şevdû vedixetinin. Di ser de ez jî li ser kar bixebtim û vana jevdû veqetînim. Temaşevan neca îrol kargehekê taybet ya veguhestinê ne îrol vê derê ev der birasiciyekî piranî qaxız tê veguhestin û karê veguhestinê wekî ku tê zanîn karekî gelekî giring e. Hem ji bo bajarvaniyê, hem ji bo derdorê, hem ji bo tenduristiyê em dikarin bêjin gelekî mühim e, gelekî giring e. Îro em jî ketin nav vê kargehê û me dest bi karê veguhestinê kir. Niha keke o eşta tiştekî pirsin. Em vê gevan naylonê spî derdixin nasıl Arê. cenavê? O dura plastika derdixin, Belê. dura demir ayrı dikin, patan ayrı dikin. Giş vê derê davên ser hev, Herê. dura wexta müşterî tê em difroş. Niha em naylonê spî jevdû. Erê na naylonê spî em ayrı bikin. Herê. Piştre naylonê qalîn diye wê reş, qasa marsan. Herê. Piştî wî Piralî petan. naylonê spî hene vêga. A naylonê spî nam radikin, xin poşetan. Em wê derê davên ser hev du. Tu çi xasê vî karê dikî? Wala dora sê mehev vê derê bûne. Sê me teberê çi dike? Mi berê şwara îşê dîwar û swaxt. Wa sê mehemel vê derê bûne. Karekî hinekî zehmet e jî ne olsa. Erê wala havînê germ ana jî sar a. Sermaya. Ana gelekî sare. Erê wala ma neyron gî cemê diye gîş ava gî Mura a. xwe tewîne radiber. Erê le ma zehmetiye Yani wî bastî. pir. Hinekî bîna wî derdkeveye ma. Nasıl? Erê ma. Bilmîna wî heye îşê wî heye ma. İşe kolayî tune. Ali tenduristiyê ve jî alî salqê ve jî giran e. Erê ma giran e. Wata Bîna- poşetê tam torbe tişit vê giran e. Ne kolayî ma. 750 kilo tê de heye. Rast e. Bes ka em çi bikin mecbûr a îş tune em xwe. Rast e. Temaşevan neca her çiqas ev kar ji hev veqetandibe û hatibe hilbijartin. Heta vê derê hatibe jî bi rastî li vê derê dîsa hûn dibînin gelekî navhevî do tişt hene. Yani naylon hene, qaxiz hene, gelekî tişt em dikarin ew kin. Hesin hene, Erê demirê giran ji ber wî giran e. Yani her çiqas wek ser çopê nîm be jî wek veguhestin be jî ev veguhestin be jî dîsa jî hûn dibînin him jî alî tenduristiyê ve bi rastî heye hin jî sare yani niha tiliyê min gelekî dicemidin. Ji ber ku tiştên ku hatine vê derê jî sare, hewa jî sare. Lê yani wek anîtin ziman ji neçarî ji mecbûrî karker li vê derê dixebtin. ولا سر سبي ام ساعات 17 مالي رادبن حتى قهوتي اخذ كان ام دار الدراغي حتى دكن فيري مثلا دبي حيشت ونيف حيشتان مثلا نهام بيشتكي ماني هم دكن انا دارم من مره هم تدري خفت كن وقتا مشتري ورم دمشين مشتري ني مثلا كرتونه ما هم لي دخل كرتونه دقدينه هم تين مثلا جرا دوجي قارشق ناف هفدايا قارشق هم تين مثلا نايلون سي بي ايري دكن بطان ايري دكن
Plastik ayrı dikin. Mesela eğer rengin dıkın bedere ayrı dikin. Diş ayrı dikin. Mendilin hep ayrı dikin. Naha undurine brasi kareki acip grane hem sare hem benjuante hem naylon me pakıjınji dedi me naylon hoş nav vakatan hendik me naylon ve torba me jitijid be pişti ko tijbu me şko bin deyin ser naylona busa dıkın nav torbe u davusinin jiber ku zede biçi Vedere keda deste geleki zede yani her tim navi karara tu khud tawini jber ki her tim tu khud tawini brasti pişt dest mil seremrov geleki deşi u ali tenduristi va kareki geleki grane hatera geleki zede hediye hem dikadinin amatin berkadandın çem naylon manel arde em dikadinin ne olsa kılar hediye Ama kadın şuna temiz ki tamamen. tamamen ne olsa karaoke koşdubun torbe kudatinin Arı torban davet serhef. beli Hatta müşteri var ya difroşun. Hem piş darı karton aledxen. ere Davet makine. tu ne was ya was ya Arı şuna temiz ne be ne be. was ya ne sanek Arı gerek iş hep ayrı bir be şuna temiz bir be. un ve derece pakış dikin ne olsa Arı şun temiz ne be ne be. Gerek bu temiz. jardım öyle jardım var Arı jardı var ya o da temiz ne ki ne be. Hoşici içedi be. rast Arı de gerek temiz be ha. un kare olsa ve baş dikin Arı ma baş ne ki ne. em vega bana çıpkın Anvadı secar arı dikin. Arı demir davet nav demir edilin. Naylon ev naylon. Bana bakın ne Öyle. verdi bana. Ev naylon te xewer. Tamam. Az bana ayrı dikin. Bana ji. Demir ve Eji hediye de almim temaşavan neca. Az bana davacım ne dere. غزال غزال هاي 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 هاي
barkir çuzuzana oy cefaye من تقولك غزالة من الفيالي ويالي صوربو لكم عتاوي لزندانا من تقول غزالة مخيديا قالي قد يانا جيرانا ونيش بنا خاطري خدير بغزالة من كمبرا ورفرانا خزايا يا الغربة هو غزال من تقول ولا غزالة مخيديا جاري ناري درد كل غزالة مغيرانا اوي زامتي اوي جفوي بلینها من عربیا دستاگر دسته خو من پشت استرانه من آورک جدا ام مستیان گلکی پشت ناور خو و جارجی ام کتر ناف قاخزا اف بشنه کی بشه باغشتری از بشه هستگم لدور دا پرتوکانه دوام وان پرتوکا جبر وقتین جنابی برکو اف کارتون بچین سر ماکینه لی پرتوک نابه پرتوک جی چتکی جدایه ام جنها پرتوکا باوجن İşte hevdu bakın. İşte me portuka evet. Hem de derbası servandır bil. Az yakoya kodatınım. Karker. Gelek kodatınım. عربه کو خود ذکر از دکارم از بیم کدره هنگا از بیم من دا پرتوکا از دکارم کیسام عربه آن خارته ماشوان نجان از دکارم ماشوان نجا تشتین کوتیم و داره جبو کو وگو هستنه دیسرده امت کارن بین زمان کو جهفته جدا کرن خاخز جدایه نایلون جدایه هستن جدایه آن گی پلاستیک همو اشوشه هموش هفدو جدا نه هر کی دچه جیه کی خاخز دچه جیه کی دبه بالگه دبه دچه جیه کی پلاستیک نایلون هستن همو جهفدو جدا دچنجی او دبن تشتكي دين جاردن دكيفن ناف جيانامه نام درباسي بشكي دين بون مگوم کارگاه و گوستن نیرو ام درباسي بشكي دين بون گلك ما کار کرمنه کی وستیان جی مناور خوش داد ام هات ناصر ماکینه اکیب که زبیرا الفدر ام چبکن افدر جی تشتكي جدا ابراستی und birinin makine ki direşeye bandaki direşeye الفدر ام چبکن ام الفدر karton vaqta dare em naylon jî ayrı dikin çeşitli te de ayrı dikin davin ve dere spi davin ver rengi davin ve dere o zada karton tane daret keve makine love hele de bali evet kapçe davet tere davin hela adana dışarı dene yani ev baliye dvirda dibene olsa evet vaqta karton te ver direkt va banta kaç dike davin makine o makine jî dike ev baliye temizin Granny avi doğru hafsat 5 kilo der. 5 kilo. Bu makine edildin ne olsa? Her makine hem darın tele gir edildin. Tele amar ve dere hazıran tele bare takmış kin dura bansa gir edildin. Tel ve dere menar ve dere nezakin. Evet. Ana ve dere khaze bas sade karton evani tane her. Mesela naylon rengini spi çıt çıt te da. Jnam da tane karton. Bas sade karton darı. Jgol ve dere ev karting. Ev burane ev karting. Banta kaç dike mesela kapça dave seri. Çin naylon keve bardast mi? Ama spi davayım ver rengin davayım ver. Kitaban ayrı dike. Tamam hem çekin. Hiç ayrı sade karton tane darı. Tamam. Bu sefer ben bakabitin. Ere ka garip makine bir şogline. Bla makine bir şogline hava. Amram ولد بلا ماکینه ور شغلاندن پشتی کو ماکینه شغلی دنگه کی زده هی ماکینه شغلی ناون دبینن باندکی درشeye لسری ev karton dışın. Mesela karton herin
Aba naylon esipi. Naylon esipi darım ve deri. Wen ha var. En abi hovara. Kepçe bine. Ali kişi kepçe tşgılel ve dere hem makineye bandı kepçe o hem bir de stajı ve keda da segoji de kabitin. Livedere her dibêşin livedere de birastî karekî cuda ye li gor xwe navxwe cuda ye û zor e zehmet e jî birastî min jî heyaj desê min hat ez ketim nav vî karê min vî karê ceriband piştî ku hin kara ceriband ve carê em derketin ser bandekî birastî bandekî gelekî dirêj e makîneyekê li wê derê qaxız qarton bi kepçeyê pêşî karkerek din avête ser wê derê piştî wî me serbandê hinekî xebitî bi karkerek re لو دري ما جفدو فقطان يعني دور نايلون هبون آن چتندن هبون ما وانا شفدو فقطان وبراسي باند شكلاندنا بانده گلك زوره جبر كودما تو چتكي هيدي تو خود تويني رادبي ديسا دست مروف تليه مروف دشكونو جبر ويجي گراني اوي گلك زده ادوردا كيكي زبير نها ام تيل متيل گرده سوق ام وای چتكن Em pê girê didin. چما ام گردن Ez bê voy balî girê diş ber hem nekevê. جبر بنكبه أريد. هو بكره وبشتي باليا شويه بكيف كاميون يعني تري وبره بتشي Erê. جبر ويكي ام دبر قردن شاب كم فبعدين An vê derê didim wî. An wê derê Alê avê. dinê. Davê jî carım tînin. Ajêre bişî, ajêre şandiye. Kava ava. Aha, amanî Dikişini- diştînin. Awanî girê didin. Ah. Ama az zêde dibirin. hazır bire Bayê davêjin, bayê car pê diştînin. جيبو جيب نكبه نفس Verê ji bo qewil bibê sağlam derkevê. Ajêre jî aynî wî car jî em têrê takmış dikin. جارك Ji bo تمشي cara شفت dinê. اي جيبو علي دنيا Ez شفت bo ji bo balê dinê. Va tamam qediya. نهال ودره پشتی کو مثلا باندجی کار وقتان ام در باسی بشکی دن بون لیور جبر کو او باند او کارتون جور در که و دو به بالیه لجور کو به بالیه جد به تلک لازمه تل درش لازمه دو بشه دا جمع تلا یک دماکینه دا در باس کرد جبو کارتون هم دو تل در باس کرد لیش بو نایلون و پلاستیک اندن 4 تل لازمه موانای شکر جبر کو به بالیه و جبر کو قوی به دما کو کپچوان بالیه را که جه درنکه و پشتی کو ام دبه بالیه جه امبار دکن براستی دچن هرمندن باجار ev kare ku îro me kir diçe û birêdkeve. Temaşevan nijan nav rastî hûn dibînin alîkî kepçe ev baliyên ku me çê kiribû ser makîne derbas kiribû bûn baliyê dixe tirê piştî ku bar kir wê bişêne û karê me jî karê vê derê jî wê bidayî be îro me heyj destê me hat karê veguhestinê derxist pêşberî we û me vî karê kir me qaxiza jevdû kir naylona jevdû kir hêsina ji hevdû kir birastî karekî gelekî giran û karekî kêdekî mezin têda hebû heye bernameyek din dema xweş be.
Bye.